Gelek te hez dike, bêje îro te xelas ke, hemû gunê te efû ke. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Bawer bike, bawer bike, ez canê xwe xelas bike, navê Îsa tu bîr neke, tenê ew ê te xelas ke. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Min bawer kir, min bawer kir, Mesîh bona min û te mir, Xwedê ji nav miriya rakir, wî bi ber esman bilind kir. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Şükür ber navê Xwedê re. Gelê xwişk û birayê delal, ez we gişka jî silav dikim, bira navê Xwedê bimbarek pîroz be, bira hemû tu rûmet pest û wê re bêne dayînê de. Çimkî tenê ew hêja ye şikiriyê, tenê ew hêja ye wekî meriv ber wî tabin, wekî meriv gazî navê wî bikin. Çimkî tenê xilasbûn û jî nava wî de heye. Cê başqe tune tu dijî wekî meriv bigere ser vê dinyayê. Ser vê dinyayê de tenê heye çetnayî, tengasî. Em wisa jî dibînin nava emrê xwe de û wekî axiriya vê dinyayê de nêzîk e. Wekî de rojê xilasbûnê ne. Wekî ser vê dinyayê guneh, xiravî, nerastî, neheqî zêde dibe. Wekî hezkirina zaf meriva jî sar dibe. Ser Xwedê, ser xebera Xwedê, ser rastiyê. Anga meriv daha zafî nerastiyê qebûl dike ne tu rastiya Xwedê. Re navê Xwedê pîroz be. Em ji Xwedanê xwe razî ne wekî Xwedê ew serra ber me vekiriye. Wekî em pê hesiyane û heye emrê heta hetayê, heye jiyîn, heye temizayî, heye paqijî. Bira navê Xwedê pîroz be. Ez ê ji kitêba pîroz bixwînim bona rojê vê axiriyê. Nama Tîmoteosê dida serê sisya rêza yekê de. Lê vê yekê zanibe ku rojê di axiriyê de zemanê di xirab wê bên. Merivê bibine xahiz, perehiz, kubar babax, kifir, ne gura dê bava de, bêşêkir, heram, dilsar, bêrem, buxdanbêj, demsist, zulimkar, neyarê di qenciyê, nemam, cilet, Xwe razî, rehet his neke Xwedê his. Pişkê Xwedênasiyê wê li wan keve lê wê qewata wî înkar kin. Tu xwe yê aha dûr bigire. Xwişk û birayê delal. Kitêba pîroz me re dibêje dibêje ev kirana nava kê de hene kê pê wan kira şa dibe, pê wan kira dijî ser vê dinyayê. Xebera Xwedê dibêje wekî em xwe ji yê isa dûr xaykin. Em tev yê isa hevaltiyê nekin. Em tev yê isa rê neçin. Em hafiziya xwe merivê isa neynin. Wekî ser vê dinyayê dewletî dibin, dibine xayiyê navê xwe, meriv pay wan didin, cêlapî bilind rûdinên, cêlapî Bilind wan re tê dayînê. Me re lazim e wekî em tenê xwe xebera Xwedê bigirin. Çimkî nava xebera Xwedê de heye rehetî, şabûn bona rehê meriv. Bila navê Xwedê pîroz be. Isa jî xebera Xwedê dibêje, dibêje wekî wê Merivê isa jî hebin xwedênas, wê pişkê xwedênasiyê wan be, lê qewata xeberê, qewata Xwedê nava wan de wê tune be. Rast e, wê devra ve xwedênas bin, devra ve wê baş bêne kifşê de. Lê hundirê wan de, nava wan de wê qewata Xwedê, qewata Rehê Pîroz, emrê Xwedênasiyê wê tune be. Re navê Xwedê pîroz be. Re navê Xwedê mezin be, xwişk û birayê delal. Em ne poşman in wekî em ser vê rê ne. Em zanin û guman in û bar dikin wekî eva riya Meriv dibe ku derê. Dive emrê heta hetayê, dive jiyînê, wekî wira mirin, wekî wira tengasî, wekî wira hêsir, nexweşî, tu tişt tune ye. Tenê heye şabûn, eşq, bi rehê pîroz. Bila navê Xwedê bimbarek pîroz be. Nava riyê gunêt meriv da wekî ev dinya vî halî da ne. Riyê wekî meriv însên heramî kir, nerastî kir, guneh hez kir û nifir hate ser vê dinyayê de. Çawa pêxembertiya Îşaya de jî lêkiriye wekî riyê heramiya merivê ser vê dinyayê de ev dinya wêran bû. Bona wade ez ê hindekî bixwînim. Pêxembertiya Îşa da. Îşaya pêxember aha dinivîse serê bîstçara rêza yekê da. Vaye Xudan wê dinyayê vala û wêran ke, wê ser, ser, serobinî hev ke û binaliyê ser tûr tûrî ke. Çi bê serê cimatê, isa jî wê bê serê kayîn. Çi bê serê xulam, isa jî wê bê serê axê. Çi bê serê xulamokê, isa jî wê bê serê xanimê. Çi bê serê yê dikire, isa jî wê bê serê yê difiroşe. Çi bê serê yê deyn dide, isa jî wê bê serê yê deyn dike. Çi bê serê xwe yê deyn, isa jî wê bê serê yê deyndar. Dinyayê lap vala be û temam pêva talankerî be, çimkî Xwedan ev yek gotiye. Xwişk û birayê delal, wê aliyê kê de dinyayê bê talankirinê de? Aliyê dijmin de. Xwedê îzin dide wekî meriv guneh heramiyê dike, Xwedê îzin dide û meriva dide destê dijmin de. Me kitêba pîroz a Zarciya xandiye wekî cimata Îsraêlê nerastî dikir, serê xwe ber pûta da danî, dûrî Xwedê diket, Xwedê ewana dane deştê dizmin de û welatê wan talan dikirin û dibirin, dijmin dibû xweyê welatê wan. Erdê şîn bike û biçilmise, dinyayê qudûm keve û biçilmise. Giregirê dinê wê qudûm kevin, dinya ji binaliyê dixwe herimî. Çimkî ew ser qanûna re derbas bûn û erf edet guhastin. Peymana heta hetayê teribandin, lema nifir lê dinê li dinê bû. Binalî Rûyê neheqiya xwe de cefa dibînin, lema binaliyê dinê şewitîn û hindik meriv tê de sax man. Ez ê xebera Xwedê me gişka jî bihîst. Dinya ji binaliyê xwe herimî. Dinya herimî ji binaliyê xwe ve. Çimkî Kê ku ser dinyayê dijî heramî kirin, nerastî kirin û ev dinya herimî. Xwişk û birayê delal. Wek ev dinya herimî ye, me re ça lazim e wek em xwe xay kin. Me re lazim e wek em xebera Xwedê dilê xwe de xay kin û pê wê xeberê em xwe temiz kin. Ew xebera wê me temiz ke çimkî Îsa jî got ku ew xebera wekî hûn dibên ew xeberê pê wan xebera hûn ê bêne temizkirinê de. Ew xeber sax in, bila navê Xwedê pîroz be. Bila navê Xwedê mezin be. Wekî dîsa jî Xwedê carekê jî dîsa me re dibêje wekî ev dinya herimî ye. Tiştekî baş, tiştekî temiz, Tiştekî rast nava vê dinyayê de tune ye. Lê em ça Xwedênas, em ça bawermandê ser mizgîniyê, em haj xebera Xwedê hene, haj rastiya Xwedê hene û em dikarin bi alîkariya Xwedanê me, alîkariya Rehê Pîroz, em dikarin wekî em xwe temiz xay kin. Wekî dilê me tu tiştê dinyayê ve girêdayî nîbe. Ne perehizî, ne xwehizî, ne merivê pêşin wekî em xwe bivînin, ne dinê hezî bira nava me de cihê xwe negire. Wekî xebera Xwedê, wekî Rehê Pîroz nava me de dijî, wekî em cî bine Rehê Pîroz, tu cara wê dinê hezî nekeve nava me de û dilê me wê dinyayê ve girêdayî nîbe. Dilê me tenê Xwedê ve girêdayî be. Bira navê Xwedê pîroz be. Bira navê Xwedê mezin be. Wekî dilê me Xwedê ve girêdayî be, em ê xwe temiz xay kin. Em ê timê xebera Xwedê cihê herî bilind nava emrê xwe de xay kin. Xwişk birayê delal. Bira navê Xwedê pîroz be. Û me re çi lazim e wekî em bikin ser vê dinyayê? Wekî em bigihîjine wî sozî kîjan wekî Xwedanê me Îsa Mesîh me her yekê re jî soz daye. Me her yekê re jî soz daye. Ewî bona me her yekê jî dawa kiriye. Bona me her yekê jî cefa kişandiye. Bona me her yekê jî rabiye ser Golgotayê bira navê wî bimbarek pîroz be. Ewî ew riya nîşanê me kir. Wê rêyê de wê tune be. Me re soz nedaye Îsa wekî hûn pey min bên, ez ê ser vê dinyayê hûn ê dewletî bin, ez ê hebûkê bime we, hûn ê malê mezin de, malê baş de bijîn, wê xelqê pesnê we bide. Ha, me rasa soz nedaye. Me re tenê gotiye Wekî wê çetnayî bin, tengasî bin, zêrandin bin. Got cîkî cîk tune wekî kurê însên serê xwe dayîne ser. Wekî xwedanê me re, wekî ewî xwedanî re, wekî erd û ezman xweliqand. Xweyê hemû tiştî ye, hemû tişt ewî xweliqand. Wekî cê wî tune bû serê xwe dayîne ser û ku maye min û te re. Xwişk û birayê delal. Bira navê Xwedê pîroz be. Bira navê Xwedê mezin be. Wê hebin tengasî ser riya me. Wê hebin çetnayî. Lê em gere tu cara gumana xwe neberan. Bariya me tu cara bira sis nebe. Helê hê gere em hê qewat bin. Em hê lê bişidîn nava baweriyê de. Merî nava çetnayê, nava zêrandinê de qewat dive pê baweriyê. Merî hîngê nava çetnayê de merî nêzîkî Xwedê dive. Nava nexaşiyê de merî nêzîkî Xwedê dive. Bi navê Xwedê pîroz be. Xwişk û birayê delal. Tenê gumana me tenê ser wî be. Bi navê pîroz be. Ez ê ji xebera kitêba pîroz dîsa bixwînim. Nama Petrus Petrus yek serê yekê rêza 13 da. Petrus şandiyê Îsa Mesîh aha dinivîse, Bona ku yekê û fikrê xwe de piştgirêdayî û hişyar bin. Tam gumana xwe bidine ser wê keremê ya ku wê we re bê dayînê, wextê xuyabûna Îsa Mesîh. Mîna zarê gudar bin, nebine mîna wî wextê dilxwastinê xwe yê nezaniya xwe de, lê mîna wî pîrozê ku gazî we kir, hûn jî pîroz bin, nava hemû rabûn rûniştandina xwe de. Çawa nivîsar e, pîroz bin, çimkî ez jî pîroz bim. Şikir be navê Xwedê re xwişk û rey delal. Ew Xwedêyê pîroz wekî gazî me kiriye, ewa jî dixwaze wekî em jî mîna wî ya pîroz bin. Em hemû fikrê xwe da nûyejiyîn bin. Ça merivê teze, ça merivê nû wekî dinê dikeve. Temiz bin, paqij bin. Çimkî merivê pîroz ê wê bikeve ezmana da. Wê yê xayê guna, xayê kirinê xirav, xayê dinê hes wê du cara nekeve padşatiya ezman da. Çimkî tu tiştê ne qenc, ne paqij Wê wira war nebin. Bira navê Xwedê pîroz be xwişk û birayê delal. Bira navê wî pîroz be. Dîsa ez dî carekê jî dixwînim. Lê hûn mîna wî pîrozê ku gazî we kir, hûn jî pîroz bin nava hemû rûniştandina xwe de. Nava hemû rûniştandina xwe de. Nava xeberê de. Nava jiyîna xwe de, nava şixulê xwe de, nava xebata xwe de. Bira em tevî kê radivin rûdinên wekî ewana nava me de bivînin ronaya Îsa. Wekî nava me de bivînin tam tama xwe nava me de hebe. Xwişk û birayê dela. Şikir be navê Xwedê re. Bira navê Xwedê bimbarek pîroz be. Tu cara em newestin wekî şikiriyê timê bine Xwedanê xwe. Tu cara em baweriya xwe tevî vê dinyayê re neguhêrin. Me hêja xwend wekî wê dinyayê wêran be here. Wê hemû merivê bîne hev in, yê dewletî, yê kesîv. Yê deyn dide, yê deyn hildide, yê dikirre, yê difiroşe. Yê xweyê hebûke mezin, yê nav, padşa wê hemû merivê wêran bin herin. Çimkî xebera Xwedê sa dibêje. Lê kê wê bimîne cê xwe de yê ku wekî gumana xwe daye ser Xwedê de. Yê ku wekî hezkirina xwe Girêdaye tevî Xwedanê Îsa Mesîh. Şikir be navê wî re. Bira navê wî pîroz be xwişk û birayê delal. Bira navê wî mezin be. Qewat bin em bihariyê de bişidin çimkî em mêvan ne, em mêvan in ser vê dinyayê. Weke em mêvan in ser vê dinyayê, weksan e em ê wedekî kin de em ê ji vê dinyayê dûr kevin. Em çaxê diçine cîkî mêvan, em zanê weke em ê ji wira herin. Zû dereng em ê herin. Lê wira tiştekî hîmilî mêvantiyê de gere bona me tune be. Cî me yê hîmilî we tenê me ezmana de ye. Tevî Xwedanê me Îsa Mesîh. Ku derê heye şabûn, ku derê heye eşq, ku derê heye edlayî. Wira wê tune be çetnayî, nexaşî, hêsir. Wira wê tenê şabûn hebe. Xwişk û birayê delal. Em tenê bicehdînin wekî bikevine Padşatiya Ezmana de. Şikir be navê Xwedê re. Mage em tevî hev dua bikin, em pesnê Xwedê bidin, em şikirê bine navê wî de, wekî em wekî ewî gazî me kiriye. Em ne hêjayê ne, xwişk birayê delal. Em tu cara ne hêja ne. Eva çi jî wekî em hene sax in, dibên, dixwînin. Wekî hemû tişt ser vê dinyayê bê pere ye bona me. Ewa saya xwîna Îsa Mesîh ye. Şikir be navê wî re. Pesnê wî bidin. Em dua bikin bira Xwedê muberke wê civîna me. Bira qewatê bidê. Bide her merivekî de. Kê teze dibê, kê nexaş e. Gumana xwe tu cara neberin. Bira navê Xwedê pîroz be, navê Xwedê mezin be. Dixwazim wekî em dua bikin. Bira Xwedê muberke xebera xwe. Şikir be navê wî re. Amîn. Halêluya te re. Xwedanê erd û ezmên. Padşê me xweyê me. Em pesê navê te didin Xwedan Îsa. Em ber te dadivin Bavo can. Em ber te Xwedanê me şîrin. Ser çoka gazî navê te dikin, pesnê navê te didin. Tenê gumana me ser te ye Bavo can. Em bar dikin Xwedan. Wekî tu me nahêlî Xwedanê me şîrin. Wekî guhê te ser dawê me ne. Wekî çavê te ser emrê me ye Xwedan Îsa. Bila navê te pîroz be. Wekî tu Xwedanekî amin î, Xwedanekî rast î, Xwedanekî pîroz î. Halêlûya navê te re. Halêlûya te re Xwedanê şîrin. Halêlûya navê te re Padşê me, Xayê me. Bila tenê navê te pîroz be Bavo can. Bila tenê rûmeta te bê kevşê Xwedan Îsa. Tu destê xwe dirêjî her merivekî ke Xwedan. Xebera xwe bişîne Bavo can. Bona ketiya, sista Xwedan, bona nexweşa. Bavê me yê ezman a, çimkî çavê me te ye, Xwedan, gumana me ser te ye. Şikir be te re heta hetayê. Şikir be te re Rehê Pîroz. Alêlûya te re Xwedan. Alêlûya Rehê Pîroz Cîzus. Alêlûya te re Bavê me yê şîrin. Tu muberke cimata xwe Xwedanê me yê şîrin. Bişidîne qewat ke Xwedanê me yê ezman a. Alêlûya navê te re Xwedan. Alêlûya navê te re Rehê Pîroz. Tu pêşbertiyê me bike Xwedan. Tu pêşiya me we here Xwedanê me yê şîrin. Timê çavê me te be bavê me yê şîrin. Timê Xwedan em biçadînin pey te bên Xwedan. Em riya xwe Xwedanê me yê şîrin. Çep rast neçin bavo can. Tenê pêşiya xwe we te bivînin. Şikir navê te re. Dawê te ser gişka be bavê me yê ezmana. Ser biratiyê be wekî wê xebera te xeverdin Xwedanê me yê şîrin. Ser wan meriva wekî wê bistirên bavo can. Xwedanê me yê ezmana. Tu Xwedan Xwedê remê yî, Xwedê hezkirinê yî bavo can. Tu tenê dixwazî wekî meriv te nas bikin Xwedan. Tu dixwazî wekî meriv rastiya te nas bikin Xwedan. Pişta xwe bine dinê, berê xwe bine te de bavo can. Şikir be navê te re Xwedan. Bona me her yekê jî Xwedan. Roja xilaziyê îro ye bavo can. Sivê wê de dereng be bavê me yê şîrin. Cin hineka dixapîne, dibêje. E tişt nake, tê sivê jî, tê sivê tobekê, ewî ji xulê xwe bike, ewî ji ha bike, ewî ji ha bike, tê tobekê, tişt nake. Wade helê heye, lê rastî jî wade tune, wade kin e bavo can. Roja tobekirinê îro ye, Xwedanê me yê şîrin, şikir be navê te re, tu hemû ji xulê cin xirab ke bavo can. Hemû planê wî ya bavê me yê şîrin, xirab ke bavo can, pê qewata xwe, şikir navê te re. Bila dawê te ser civînê be, Xwedanê me yê şîrin. Ser biratiyê be Xwedan, ser xeberê be, strana be, ser dawa be bavo can. Em hemû jî xemê xwe dine destê te Xwedan. Bila navê te pîroz be heta heta yê. Bila hemû tişt bi navê Îsa Mesîh be. Bav û Kur Rehê Pîroz. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana, wisa jî ser vê dinê be. Bibaxşîne deynêt me, çawn dibaxşîn deyndarêt xwe. Û me neve ser cêrbandinê, ji yê xirab me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmetiyê te ne heta hetayê. Amîn. nebû, seva nebû, Îsa ser Golgotayê xaç bû. Seva min bû, seva te bû, Îsa ser Golgotayê xaç bû. Lao tu merad bexşi ev çend sale kurde nali cotê gula dibeşîne serê xwe ber Xwedê dayne cotê gula dibeşîne serê xwe ber Xwedê dayne seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû. Çavê bidine dost û yara evîn xweş e li esmana êdî xwe bixemlîne nexşê pîroz dilê bîne êdî xwe bixemlîne nexşê pîroz dilê bîne seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû. Cennet gul û gulestan e hemû baxe û bostan e cotê gula dibiçîne serê xwe ber Xwedê dayne cotê gula dibiçîne serê xwe ber Xwedê dayne seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû seva min bû seva te bû Îsa ser Golgotayê xaç bû. Şikir ji Xudan re gelê xwişk birê şîren, edlayî temamî hemûşka re xwişk û bira re, gudara temaşvana re, bira dayê Xwedê serwa be gelê xwişk birê şîren. Wekî îro îro roja îro naka em xebera Xwedê dibên, bi saya serê Îsa Mesîh îro em. Xebera wî dibê şikir be navê wê ra gelê xwişk birê şîrin. Bira hezkirina Xadê nav we hemûya da be hezkirina Xadê şikir be navê Xudan ra. Ez ê pêşiyê cîkî bixûnim nama Pawlose Korintiya ra. Korintiya duda serê pênca rêza hijda nonzda lê fikra me seriya nonzda be şikir be navê Xwedan re. Aha dibêje, Ev her tişt ji Xadê da ne ku em bi Mesî tevî xwe li hev anî û qulxê levhanînê da me. Awa gotî, Xadê bi Mesî dinya tev xwe li hev anî, neheqiyêt wan wan ra neheqî hesab nekir û gotina li lihevanînê sparte me. Şikir navê Xwedan ra vira xebera pîroz aha divêje, dixwaze bêje wekî em tev Xwedê lev anîn. Levhatina tev Xwedê emrê meriva de şabûn e. Kingê heye gava tevî Xwedê lev tê. Nasiya xwe didine fehmîna Xwedê û rastiya wî nas dikin. Ahîngê şabûn dikeve dilê wan meriva yê nasiya xwe dide Xwedê de şikir bir navê Xwedê. Xwedê Xwedê meriv gelek hez dike gelê xwişk birê şîrin. Xwedê dixwaze bona meriva her kesî bona her kesî emrê heta hetayê bide wan. Yê bar dike, yê Xwedê fehm bike, yê rastiya wî nas bike gelê xwişk birê şîrin şikir navê Xwedan re li meriva hezkirina Xwedê nas nekir gelê xwişk birê şîrin meriv hene hezkirina Xwedê nas nakin nasiya xwe nadine Rastî û fehmîna Xwedê gelê xwişk birê şîrin. Loma jî hine meriv emrê xwe ne razî ne. Seba çi ne razî ne? Çimkî Xwedê nas nakin. Şabûn dilê wan de tune gelê xwişk birê şîrin. Çimkî eşq û şabûn ew emrê xwe de nabînin. Çira nabînin emrê xwe de şabûnê yan eşqê? Çimkî Xwedê nas nakin. Rastiya Xwedê nas nakin. Tevî Xwedê nehatine naskirinê gelê xwişk birê şîrin. Gelo manî çi ye? Xwedê meriva dilqê xwe da xuliqand. Isa jî Xwedê da meriva fikir û xwestina dilê wan. Xwedê wedê gava meriv dilê xwe da xuliqand gelê xwişk birê şîrin û Fikir da wan da û xwestina dil çi wekî meriv bi xwestina dilê xwe û bi aqilê serê xwe xwe re rê bijbêre gelê xwişk birê şîrin şikir be navê wê re bijbêre Wekî baş qencî û xirabiyê hevde derxin. Ay vira tê gotinê qencî û xirabiyê wekî rast nas bikin Xwedê. Çimkî Xwedê rast e gelê xwişk birêşî ser qenciyê ye. Meriya dibe ber bi qenciyê. Wekî ewî ew herd wan rêya jev Hev dexin gelê xwişk birêşînin. Em bînin têkine bîra xwe gava Edem, Adam, bi xwestina dilê xwe kir, ewî xwestina dilê xwe kir, ne rastiya Xwedê. Çimkî gava ewî berê wê darê ku Xwedê îzin nedabû bixwe, bixwara, lê ewî xwar. Xwedê gotibû nexwe vî berê berê vî darê. Çimkî ewî rastiya Xwedê ne qetan. Fehmîna Xwedê nekir gelê xwişkbirê. Çi Xwedê jê re gotibû. Lê ewî xwestina dilê xwe kir gelê xwişkbirê şîrin. Xwestina dilê xwe. Avira îde em divînin Adam kunekî gelekî mezin kir. Çira? Çimkî gura Xwedê nekir. Xwestina dilê xwe kir gelê xwişk birê şîrin û bi gune gunekar ber çavê bû gunekar ber çavê Xwedê. Hawa gotî gunekî mezin kir ber çavê Xwedê. Hingê a hingê mirin bi wê yekê. Hate dinê gelê xwişk birê şîrin. Em vira dibînin Xwedê jê re gotibû lê ewî rastiya Xwedê neqetan. Gudariya we gotî gudariya xebera Xwedê nekiribû. Gura dilê xwe kir. Gelê xwişk birê şîrin. Em hemû zanin ku gune îda adê hate ser dinê, gune mîna kulê ye û xolorê ye gelê xwişk birê şîrin. Wekî meriya inda dike gelê xwişk birê. Xolorya zanî çi ye gelê xwişk birê. Ewa nexweşî ye. Wekî nexweşîke isan e. Wekî hekîm û doxter pê dermana nikarin qeç kin. A ku ne bîna wî ye gelê xwişk birê şîrin. Asta jî bi benî edem gune bi qirne qirne derbazî se meriva bû gelê xwişk birê şîrin. Yî Xwedê nez nedikir gelê xwişk birê şîrin. Loma jî isa jî gune mîna zanî çi ye gelê xwişk birê şîrin. Gune mîna darekî ye ku koka xwe rind girtiye. Ew dara wekî koka xwe rind girtiye cî nehece gelê xwişk birê şîrin û berê wî jî timê berê wî jî timê telayî ye gelê xwişk birê şîrin. Tiştê baş nade baxa tel tiştê şîrin nade. Ew baxa me ku gune kire bîna wî baxî ça koka xwe daye. Ew telayî ye. Ev yek e talay gelê xwişk birê şîrin hate ser dinê bêîsaf, zulm, kubar babaxî, ters û derewîn, hêsir û girî ye. Ay berê ya tal ev e gelê xwişk birê şîrin. Ev yek hemû emrê meriva de heye. Yê Xwedê nas nake. Yê nava guna de ne. Bira Xwedê rema xwe bike wekî em hemû jî xwişk û birê min, miletê me, pizmamê me, cînarê me, heval hûr û hogirê me Xwedan, bira Xwedan nas bikin gelê xwişk birê şîrin. Çimkî ev yek hemû Emrê wan meriva de ye yê fehmîna Xwedê nas nake, nasiya xwe nade Xwedê, rastiya Xwedê nas nake. Ev yek awa gotî bêîsaf, merî dibe bêîsaf, dibe zulm yê dike, kibar û babax e, tirs e dilê wî de derewîn, hêsîr û giriya dane gelê xwişk-birê şîrin. Çimkî gune meriva ji Xwedê diqetîne û dûr dixe. Gune dibe mîna wî tiştî gelê xwişk-birê şîrin. Çawa dibe sûrekê orta meriva û Xwedê de. Çimkî ew sûr isa bilind bûye ewa gunê meriva ye. Isa bilind dibe Xwedê nas nakin. Xwedê nas nakin çimkî nava guna de ne. Lê lê şikir be navê Xwedê re, wekî Xwedê bi saya Îsa Mesîh çayêja me vira xwend, rêza 19, awa dibêje, Awa gotî Xwedê bi Mesîh dinya tevî xwe li hev anî, neheqiyet wan wan re neheq hesab nekir û gotina levanînê sparte me. Şikir navê Xwedan re. Hilan dibînin meriv Isa guna dike, em bêjin bêînsaf e, kibar û babax e, tirs û xof dilê de tune gelê xwişk bijî û hin jî xilaziyê hêsîr û girî ye gelê xwişk birê şîrin. Lê vira xwedan neheqiya meriyê se yê gunê xwe derê xwe neheqiya wan neheqî wan re hesab nake. Navêje dûrî mikeve zulemkar. Navêje here hêsîro. Navêje here hêsîro. Tu zulemkar î. Xwedan kazî hemû dike. Temamiya dinê wekî bi kirê Îsa tev xwe levanî. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Bende timê digere, bende timê digere wê bextewariyê wekî inda dibe. Wê bextewariyê Xwedê nagerin, wê bextewariyê digerin, ew bextewarî inda bûye wekî dixwazin wîya vegerînin. Dixwazin pê gotina xwe. Pê rastiya xwe divê ev e bextewarî û wêya jî gilî dikin. Lê rastiya Xwedê nas nekirine û ne jî nas dikin çimkî Xwedê nas nakin. Şikir be navê Xwedê wek îro re Xwedê rema xwe kiriye me û neferê me, xwişk û bira, dê û bav xwişka Rema xwe kiriye şikir be navê Xweda re gelê xwişk Xwedê şîrin ku em riya guna de ji Xwedê dûr xistine eva wekî gune me ji riya Xwedê dûr dixe gelê xwişk birê şîrin bira kirî xwe em bîr nekin. Çira? Çimkî me pê kirê xwe dijminatiya rastiya Xwedê bûn. Pê kirê xwe neqenc, pê nerastiya xwe, pê fehmîna xwe em bibûn dijminê Xwedê. Lê vira Xwedê çiqa rem e, Xwedê çiqa rem e, bi saya serê Îsa Mesîh dinya tev xwe levanî. Û dibêje, Gunê wan, wan re hesab nekir. Xwedê çiqas rem e, şikir be navê Xweda re. Û bi divînin jî gelê xwişk-birê şîrin. Wekî Xwedê pê kirina Îsa Mesîh cefê wî ser hatina dinê, em ê ça bi, em nizanim çi bêjim. Wê emrê me yê ça biya? Axiriya me yê ça biya? Em zanin tu kes bi guna nikare tevî Xwedê bijî. Wira rastiya Xwedê ye. Şikir navê Xweda re gelê xwişk birê şîrin. Wekî roja îro Xwedê tevî me xever de. Gelo kê dikare meriva ku gunekarî biguhîze? Ay vira pirs tê. Pêştirî Xwedê kes nikare biguhêze. Çimkî Xwedê pê kirê Îsa Mesîh dinya tev xwe levanê. A gotî, Meriv gihast. Wekî da biguhêz ji guna gihast. Bêsûc kir, temiz kir. Şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin. Çimkî Xwedê em zanin wek êsta dinya hez kir. Û gunê wî û gunê wî me hat. Gunê wî me hat. Kurê xwe tayê tenê şand. Bona me gunê wî me dinyayê hat. Û kurê xwe tayê tenê şand. Bona me kire qurban. Bona hemiyayê temamiya dinyayê. Wekî vegerin. Nav guna de nemînin. Nebin dijminê rastiya Xwedê. Xwedê reme şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin. Hemiyê ku bar ke gelê xwişk birê şîrin. Xwe wî hemî bar bike. Isa dilêm dêşe gelê xwişk birê şîrin. Zanî çira? Bar kin. Tu tiştekî çetin e wekî em bar bikin. Barbûn xilaziya rehê me ye. Rast em naka divêjin, em xwe xwe jî pêş da sabû, ez xwe xwe jî pêş da sabû. Bar nediket. Min rastiya xwe digot, qerara dîn digot. Lê sed heyf Xwedê nas nediket. Lê Xwedê isa kir wekî bawer bikî, bariya xwe wî bînî, nebî para cehenemê. Lê bivî para Xwedê, emrê heta hetayê de bijî gelê xwişk bi şîrin, wekî ewî emrî dabî, emrê rehetiyê, emrê bextewariyê, emrê wekî xilas nabe, emrê bihirtî tev Xwedan, şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin. Em zanin wekî eva çi Xwedê kir, boy me kir, boy xilasbûna me, wekî Xwedan xilaskar e, me xilas ke ji guna, tev xwe lev bîne. Wekî em tev Xwedê lev bê. Meriv wekî tiyekî nas neke, gumana xwe nade ser, tev wî par nabe. Lê Xwedê sa kir wekî em tev lev bên. Nasiya xwe bidinê. Şikir be navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Kurê Xwedê ji ezmên hate xwarê û çawa meriv dinê ket. Şikir be navê wî re. Ji ezmên hate xwarê ser dinê ça meriv dinê ket. Xwe nimiz kir. Ew ezmên de bû. Kêleka bav bû. Tevî bav bû. Bona min te hat, wekî tu bar bikî. Şikir be navê Xwedan re, gelê xwişk birê şîrin. Ez ê bixwînim Yuhana Mizgînî, gura Yuhana Mizgînî, Yuhana serê sisiya rêza 35 a 36 a. Lê fikra me ya 36 a ye. Aha dibêje Yuhana nama Yuhana serê sisiya rêza 35 36. Bav kur hez dike û her tişt daye destê wî. Ewî ewê ku kur bawer dike jiyîna wî ye heta hetayê heye. Ewê ku gura gura kur neke ew jiyînê nabîne lê xezeba Xwedê li ser wî dimîne. Bira dayê Xwedê ser we hemûşka be. Xwişk û bira, gelê xwişk birê şîrin. Rêza 36 aha dike, aha dibêje, Ewê ku kur bawer dike jîna wî ye heta hetayê ye. Şikir navê Xwedan re yê bawer bike. Loma jî Xwedê kurê xwe tayê tenê şand bona min û te kire qurban wekî tev xwe lev bîne. Lê vira nîvî de dibêje ewê ku gur re kur neke ew Jînê nabîne. Bira Xwedê rema xwe me bike, weke em jîna Xwedê de bin. Bira nav Xwedê de bin û nasiya xwe va vî zemanê kin de, vî rojê vî zemanê xirab rojê kin de em gazî Xwedê kin, mala Xwedê de bin. Bira timê xebera Xwedê ser dilê me be. Bira ser textê dilê me bê nivîrîşa rê. Bira Xwedê hewara me û xwişk û bira, dê û bava, miletê me temamiyê, gudara û temaşvana gelê xwişk birê şîrin. Çimkî îro ne ew roj e wekî pey xwe binêrî, pey pey tiştekevî. Lê nasiya xwe bidî Xwedan da û bawer kî kurê Îsa, kurê Xwedê û Xwedê rema xwe bike. Bira dayê Xwedê ser we hemûşka be gelê xwişk birê şîrin. Bona van roja, bona van xeberê pîroz, bona hatina Îsa ser vê dinê şikir be navê wî re wekî hemû milet, hemû temaşe, hemû çiqa kes ser dinê dimîne wekî tu kes Qulçikê tarî da nemîne, bê ber bi rastiya Xwedê. Bira dayê Xwedê ser wa gişka be. Bira rema Xwedê têkeve malê me gişka. Bira issa jî xwişk û birê me, pizmamê me, awa divê ça cînarê me, heval hogirê me kîjan bawer neke. Bira vê deqê ew xebera pîroz tê gotinê, bira mîna tîrekê dilê gişka keve. Şikir navê Xwedan re. Bira dayê Xwedê serwa be, em ê naka dua bikin. Em ê bêjin Xwedan tu baweriya me qayîm qedîm kî. Bira em rastiya te nahê nas bikin. Roj bi roj, saet gav, deqe gav em te hê nas bikin gelê xwişk birê şîrin. Şikir be navê Xwedan re, bona van saet gava, bona vê êfîrê jî wekî dayê Xwedê ser biratiyê gişka be, wekî temamiya dinê Dibê. Berî pêş de gelê xwe te kê re digot şerm dikin bihatana civînê. Şerm dikin. Lê roja îro gelê xwişk birê şîrin dibê têla dixin divê ev çi gilîne baş e tê gotinê gi divînin. Çimkî cêvê hemûya de jî têle ye. Gi jî wêya divînin. Îda tenê ne şerm nakin divînin. Ev jî hilbet qencîk e. Ev jî rêberîk e. Şikir be navê Xudan re. Bira dayê Xwedê ser we hemûşka be. Amîn. Dua bikin. Bavê me yê şîrin, em naka hatine ber te Xudan. Wekî tu remê me bikî Xwedayê min ê şîrin. Ça berî pêş de Xweda, te cimata xwe Xweda, cimata Îsraîlê ji Babîlyonê Misretê xilas kir. Vî zemanî de jî pê kirê Îsa Xweda, te rêke nû cimatê re vekir Xweda, yê bar bike. Îro em te bar dikin Xweda. Bira heta xilaziya emrê xwe Xweda. Em çiqas ser vê dinê bijîn Xweda. Bira bona te bijîn Xweda. Bira nigê me mala te neqete Xweda. Bira em timê heyra dengê te de bin Xweda. Bira timê Xweda gudar bin bona xebera te Xweda. Şikir navê te re Xweda. Isa jî Xweda tu hewara me û neferê me gişka jî were Xweda. Xwişk û bira Xweda. Temaşvana Xweda. Yê gudar dike Xweda. Yê berî pêş de şem dikir naka bi têlefona dibên Xweda nevê êfîrê Xweda. Tu xebera xwe Xweda. Mîna tîrekê dilê wan xe Xweda. Tenê tu dikarî Xweda. Kevirê dilê bende bişkênî Xweda. Hergê tu nîbî kes nikare Xweda. Çimkî tu xayê remê Xweda. Şikir navê te re Xweda. Bira dayê te ser me hemûşka be Xweda. Bira dayê te ser me û neferê me gişka be Xweda. Xwedayê min ê şîrin. Hergê neferê malê me Xweda. Hergê dê û bav be Xweda. Neferê mal da be Xweda. Pizmamê me be Xweda. Riya te nas nakin Xweda. Tu îro wan ra xeber de Xweda. Çimkî hatina te nêzîk e Xweda. Tu naxwazî Xudan kes sinda be Xudan. Tu dixwazî heta hetayê bextewarî jiyînê da be Xudan. Şikir navê te re Xudan. Îsa, em gijî hewciyê te ne Xudan. Tu me xayî ke Xudan. Bi saya serê xwe Xudan. Bin perrê xwe de Îsa, tu me xayî ke Xudan. Çimkî tu yî xayî Xudayê me Xudan. Tu yî bavê me yî herî zor Xudan. Me îro Xudan. Xwedaye bin siya te Xudan. Me ew şîrnaya te tehm kiriye Xudan. Çawa dergûş Xudan. Ew dergûş ew tifala zara biçûk Xudan. Heyra şîri dane. Isa jî îro em Xudan. Em heyra te dane Xudan. Bi wê şîrnayê em mezin bin Xudan. Çimkî hezkirina te nav me dane Xudan. Bira qayîm û qedîm be Xudan. Em her yek xwişk û bira Xudan. Bi hezkirina te ev hez bikin Xudan. Ne tu ya dinê Xudan, ya te Xudan. Şikir be navê te re Xudan, şikir zoraya te re Xudan, qenciya te re Xudan, navê te yê pîroz re Xudan. Bav û Kurê pîroz. Amîn. Dayê Xwedê ser we gişka be. Royê pîroz. Belkî ser xaçê ji bo gunê me xwîna xwe rêdîsa ji bo gunê me meriv ji mexlûq e ji bo mexlûq e xwîna xwe rêdîsa ji bo gunê me meriv ji mexlûq e ji bo mexlûq e. Îsa Mesîh dibêje, Lawê min, qîza min, werê peyva min. Ez im rêya rastî, ez im xilaskar. Werê peyva min, azad te bikim. Nefes û werê ew hêviya te ye, tu jî netirse, ew te hez dike. Nefes û werê ew hêviya te ye, tu jî netirse, ew te hez dike. Nefes û werê ew hêviya te ye, tu jî netirse, ew te hez dike, ew te hez dike, ew te hez dike. Edlayê xwişk û birayê şîrin, şikir navê Xwedê re bona vê mecalê, wekî Xwedan kerema xwe kiriye em vî cureyî jî malê xwe de karin civînê bidine derbaskirin, xebera Xwedê xeber din. Çimkî xebera Xwedê me xwey dike xwişk û birayê şîrin. Wekî em nivîsara Xwedê bixwînin, nivîsarê jî me xwey kesa nivîsar e xwişk û birayê şîrin. Îro min dixwast xeber da bona hezkirinê. Çimkî em divînin wekî nava xebera Xwedê de behsa hezkirinê gelek cih e nivîsar û Xwedan em wisa gelek hez kirin wekî kurê xwe yî tayê tenê seva me da. Wisa jî em gotî hev hez bikin. Wekî em hev hez bikin wek sane xebera Xwedê jî nava me de bijî. Ez dixwazim cîkî bixwînim Korintîya yek serê çarda xebera çara de heta xebera şeşa dixwazim bixwînim. Hezkirin dûmik dirêj û şîrin e. Hezkirin hevsûdiyê nake. Hezkirin kubar kubar nabe. Pişkê xwe de nawerime. Bêpergel nîne. Ya xwe nagere. Zû zû hêrs nakeve. Kînê najo. Dilê xwe li neheqiyê şa nake, li rastiyê şa dike, şa dibe. Hezkirin her gav da dixwe, her gav bawar dike, her gav xwe xweyguman e, her gav sebir dike û serê çara xebera sêzda jî vî cureyê ye nivîsar. Evan naha ev her sêk dimînin, bawarî, guman û hezkirin. Li hezkirin ser vana re ye. Xwişk û birayê şîrin, em divînin wekî bi rastî hezkirin, wekî nava dilê me de hezkirin heve, em ê jî karibin hemû tiştî bi bi qewata Xwedê bi wê hezkirinê em karibin hemû tiştî, zora hemû tiştî bibin. Heger bibe ew tişt nava çetinayê de, heger bibe nava şabûnê de, hemû hemû cara wekî nava dilê me de hezkirin heye, weksane gumana me jî heye, weksane baweriya me jî heye xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim cîkî jî bixwînim û pey re jî ez ê şadedîkê bêjim. Û em ê dîsa bi xebera Xwedê bivînin. Dixwazim bixwînim Pêtros yek serê çara rêza heyşta. Berî her tiştî hezkirina we hindavê hev de bi dil û cehd be, çimkî hezkirin gelek guna dinixême. Dinêrin xwişk û birayê şîrin wekî bira jî lêkiriye hezkirina we bi hev re dil û cehd be. Û ez dixwazim şehadetîkê bidim, hana me teze tobe kiribû Ermenistanê. Îcar em tevî xwişk û birayê xwe gelekî diçûn malê hev dihatin û ew şîrinayî gelek bû nava dilê me de û ew hezkirin. Wisa dibû wekî em wisa xwedênas me alî hev şixul dikir. Hingê hûn gişî zanin Ermenistanê gelek xwelî bêcer dikirin û em diçûne alî hev me ij gunda diçûne gunda me alî xwişk û bira şixul dikir. Û esa gelek bû ew hezkirin wekî gelek gelek bêbihara cînarê me, meriyê me, kurapiyê me hevsûdî dikirin. Îcar gelek bêbihar jî hebûn wekî digotin ez jî gotî herim bibim xwedênas wekî vî cureyî xwedênas alî min jî bikin. Lê rastî wana sa didît. Lê em divînin wekî hezkirin bi rastî nava dilê me de gelek bû. Gelek car hebe wekî em bêjin şixula me jî hebûye lê me zanibûye wekî xwişkek birak hewce ye wekî herin alî bikin. Heger em diçûne alî wan heger ew dihatine alî me û wî cureyî gelek bû şîrinayî û hezkirin xwişk û birayê şîrin. Û em hana xebera Xwedê dixwînin karê şandiya jî hana şagirt Lêkiriye wekî gi hev re bûn, dilê wan gi weke hev bû û hemû tiştê wana ça bêjî seva gişka bû. Û rastî jî isa bû. Tê bîra min wekî em diçûne malê xwişk û bira, wî cureyî isa bû wekî em nandanîn, herke nanxwarin, herke hemû tişt jî bi wê hezkirinê û bi wê şîrinayê bû xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim cîkî jî bixwînim. Nivîsara Yuhana yek, kaxazê Yuhana yek, Serê duda xebera pênca û xebera şeşa. Li yê ku xebera wî diqedîne, hezkirina Xwedê rast nava wî de temam e. Bi wê yekê em zanin ku em nava wî de ne. Eva ku dibêje, Ez nava wî de me, gerekî isa bijî Çawa Îsa jît. Em vê derê divînin xwişk û birayê şîrin, wekî heger em divêjin wekî em zarê Xwedê ne, wekî xebera Xwedê nava me de heye, wekî hezkirina Xwedê nava me de heye, wekisane em jî gotî ruhanî Îsa bijîn, ça wekî Çawekî Îsa jît ser vê dinê, çawekî Îsa em hîn kirine em ça ça bijîn, ça ruhanî û wekî herk meriyê me divin, herk cînarê me divin, her cihê xevatê dive wekî wê hezkirinê nava me bivînin û bi rastî jî bêjin wekî rast e Ev bende, ev bira yan ev xwişk rastî jî zarê Xwedê ne, rastî jî hezkirina Xwedê nava dilê wan de ye. Wekî rastî jî carkê min bihîst zarek diçe îşkolê, diçe koma yekê û ji lê pirs dikin, dibêjin Navê bavê te çi ye? Divê navê bavê min Hezkirî ye. Divê lê navê diya te çi ye? Divê navê diya min jî Hezkirî ye. Divê na di qewme mala we de dê bavê te hev rasta divêjin. Lê bi rastî navê dê bavê te çi ye? Divê lê navê dê bavê min Isan e. Em bêjin em vê derê divînin wekî rastî jî zarê Mala xwe de, nava dê-bavê xwe de ew hezkirin dîtiye. Bi xebera û rizî divê Lyubîmî Lyubîmaya. Çimkî wana wî cureyî timê hev ra xever dane, dê û bava. Û zarê roke tek navê wana nebihîstiye. Tik tenê bihîstiye ew şîrinaya xeverdana dê û bava. Çimkî em zanin wekî zarê me jî xwişk û birayê şîrin. Issa jî me divînin wekî çi cureyî ne em malê xwe de, çi cureyî ne em nava zarê xwe de, çi cureyî ne ew ew hezkirin çiqas e nava me de gelek û zar jî ji mezina hîn dibin. Çimkî gelek car bûye wekî ji zara pirs dikin dibêjin lê tu mezin bî tê bibî çi, tê çi bixeftî, divê ez dixwazim nona papa xwe bixeftim yanê ez dixwazim nona mama xwe bim. Ewa em fehm dikin bi wê yekê wekî rastî jî zar dixwazin nonanî dê û bava bin. Çi cureyî wekî em ça xwedênas em dicehdin wekî nona Xwedan bin. Wekî em ser vê dinê bijîn guna nekin. Wekî xebera Xwedê xwey kin, xebera Xwedê hez bikin. Wekî timê nava dua da bin. Timê şikiriyê bine navê Xwedê. Seva hemû tiştî Timê em her çetinayî ye, nava çetinayî jî şikiriyê bidine navê Xwedê. Heger hemû tişt pak e, baş e û hê gelekî şikirbûnê bidine navê Xwedê. Wekî em rastî jî wekî bê kifşê em zarê Xwedê ne û em dixwazin wekî em isa bijîn ça wekî Xwedê jît. Wisa jî em zanin wekî Pavlos jî dibêje, divê nonanî min bin ça wekî ez nona Xwedê bûm. Em bêjin emrê Pavlos gihîştibû wê derecê wekî xaxa didît wekî emrê xwe de xaxa hêja ye wekî wan giliya bona xwe bivnîse. Loma jî xwişk û birayê şîrin em xaxa jî em divînin. Em gele car nava xeberê xwe de divêjin wekî Biratiya me, biratiya pêşiyê nava gelekî çetinayê re derbas bûye. Derê kela de bûne seva navê Xwedê. Lê wana heta xilaziyê bahariya xwe danîne ser xebera Xwedê, gumana xwe ji Xwedê nebirîne û wê rê pê hezkirinê derbas bûne. Û em jî gotî nevînin çi seva me divêjin, çimkî gele car bûye ça seva miletê me, miletê êzdî, em xaxa jî hana teze me tobe kiribû gelekî em zêrin em dizêrandin seva navê Xwedê. Lê ew hezkirin nava dilê me de hê gele dibû. Çimkî me zanibû wekî yê wekî me rasa divêje xaxa wî hezkirin nedîtiye wekî wekî wî bendeyê ew hezkirin bidîta xaxayê jî Seva me timêsa dua bikira wekî me jî karibiya tobe bikira xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim cîkî duda jî bixwînim xwişk û bira. Dixwazim Yuhana Yuhana yek serê pênca xebera hefta heta xebera 11 dîsa bona hezkirinê. Binêrin çi ye nivîsar. Delalno, de em hevdû hez bikin, çimkî hezkirin ji Xwedê ye û her kes ku hez dike ew ji Xwedê bûye û Xwedê nas dike. Yê ku hez nake ew Xwedê nas nake, çimkî Xwedê hezkirin e. Bi wê yekê hezkirina Xwedê hindava me de xuya bû, gava ku ewî kurê xwe yî tayê tenê şandiye dinyayê, wekî em bi wî bijîn. Hezkirin ew e, ne ku me Xwedê hez kir, li ewî em hez kirin û kurê xwe şande çawa Mecala bexşandinê gunê di me, delalno heger Xwedê hez heke heger Xwedê aha em hezkirin wekî isa ye gerekî em jî hevdû hez bikin. Binêrin vira jî isa lêkiriye xwişk û birayê şîrin. Wekî Xwedê kurê xwe yî tayê tenê şand. Û em zanin wekî kurê Xwedê ser xaçê hate xaçkirin bona gunê min û bona gunê te, wekî roja îro emrê me heve, wekî ew hezkirin nava me de bilind ve, wekî em karibin isa jî seva merivtaya xwe dua bikin, seva wan benda dua bikin yê wekî bi nizambûnê me dizêrînin û dibêjin wekî em dînê xwe derketine, em. Bûne xwedênas me lê em zanin wekî bi rastî em dînê xwe derneketine, me riya rast dîtiye, me riya Xwedê dîtiye, riya Îsa dîtiye. Navê kalkê min Îsa ye, navê birê kalkê min Mûsa ye. Ez gelek mal hene ku wekî em bêjin kawûs têne ser meriya. Rokê min ji pîrka xwe pirs kir min got inê lê mala me de tiştê Îsa tune? Pîrka min got na, got çimkî mala me de navê Îsa Mûsa pêxember e heye. Ez çi dixwazim bêjim, em bi vê yekê fehm dikin wekî bi rastî nava miletê me êzdî de baharî gelek heye û em zanin wekî gele mal hene wekî malê xwe de şiklê ziyareta jî daydinin, şiklê Xatûna Ferqa, şiklê Îsa Nûranî, isa jî şiklê pêxembera mala xwe de daydinin û ber wana jî dua dikin. Û em gelek jî zanin wekî diçine Xwedênas kê wekî Xwedê hez dike ewana jî ew dikin, şikiriyê didine navê Xwedê. Wisa jî em gotî timê duaçî bin. Duaçî bin seva meriftaya xwe, duaçî bin seva cînarê xwe, duaçî bin seva vê dinyayê wekî gelek tobe bikin, çimkî Xwedan seva gelek geleka xûna xwe ya pîroz rêtiye. Wekî em jî balê hima pê xeverdana me balê yek tobe bike. Em karibin yekî ji vê dinê bîne berva rêya rastê, bîne berva mala Xwedê, wekî xilaziya ruhê wana heve. Em divînin wekî Îsa, hezkirina Îsa aqa gelek bû, wekî ser xaçê jî yê ku ew xaç kirin, yê ku ew kutan, yê ku wekî Qerfê xwe pê dikirin, lê ser xaçê jî Xudan dibexşand, çimkî ewa ew hezkirin bû. Wekî bi wê hezkirinê digot Bavo bibexşîne ewana fehm nakin çi dikin. Roja îro xwişk û birayê şîrin, em gelekî razî ne ji Xudan, em gelekî razî ne wekî Xudan mecalekê eha daye, çimkî gelek gelek merî hene ez bawar im yê wekî nikarin herne civîna, yê wekî şerm dikin herne civîna, Lê malê xwe de van civîna divînin. Ez dixwazim bêjim wekî dua bikin. Dua bikin wekî Xwedê hêr riya veke. Wekî çimkî topbûyîn ev jî gelekî tiştekî baş e. Nava wê de jî hezkirin gelek e xwişk û birayê şîrin. Bira dua Xwedê ser me gişt da ve. Em Em xwe xwe jî dua dikin, seva gişka dua dikin. Hûn jî me duayê xwe de bîr bînin. Bira navê Xwedê bilind û pîroz be, seva hemû tiştî şikir navê Xwedê re. Amîn. Rastî çi qasî qenc e Xwedê hindava Îsraêlê de, hindava yê xwe yê sidqê dilê rast de. Lê hindik mabû ez ji rê biketama û mûk mabû gavên min bişmikiyana. Çimkî min dilê xwe kir maşoqê xwe reziya, gava min bîna xwe da açetiya nepaka. Çimkî ew nizanin êş çi ye heta mirinê, ew li ser qewata xwe jî dimînin. Ew mîna yêk mayîn tengasiyê nabînin û tevî merivêk mayîn naçerçirin. Lema jî babaxî mîna toq stibira wan de ye. Û zordarî mîna xişe di xwe va dikin. Ji kokbûnê çavên wan dibijiqin, fikrê dilê di wan bê sînor in. Ew ser xelqê dikenin, mixemedî xeber didin û jor de ew gefê dixwin. Ber bi ezmên devê xwe vedikin, bi zimanê xwe temamiya erdê li hev dixin. Lema jî cemata wî xwe li wan digire, bi devvekirî bi dariya gotinê wan dike. Dibêjin, Xwedê hê çi bizanibe? Gelo yê herî jorin baş pê heye? Awa ev in ew ê ne pak, ew e. destê xwe pê bêsûciyê şûştine. Ez her roj lêdayî me û her sibe kewandî me. Heger min bigota ez ê ji vî coreyî xeber dim, hingê ez ê bibûma xweyî civata te. Hingê ez fehm dikim ku vê yekê fehm bikim. Lê ev yek ser min giran rûnişt. Heta ku ketime pîrozgeha Xwedê, hingê axiriya wan a ez pê hesiyam. Rastî te me pak kirine riya şimşand, te jêrê kendê da wan dişinî. Çawa nişkê ve ew tûr tûrî bûn, bê tave bûn û bi tirsê kok lê hatin. Gava tu rabî, tê ji wan zivêr bî. Çawa yek ji xewna xerab hişyar dibe. Gava dilê min qilqilî û nav dilê min kirkirî, hingê ez bûm yekî bêfam û nezan. Li ber te bûme mîna heywan. Lê ez timê terî te me, tu destê min î rastê digirî. Tu pêşîretê xwe rê nîşanî min dikî û paşê jî bi rûmetê min qebûl dikî. Kî min heye li ezmana, li ser erdê jî pêştirî te, tiştekî din ez naxwazim. Heger beden û dilê min bihelin, lê belê Xwedê ye sekana dilê min û heta hetayê paya min. Rastî ew ê te dihêlin inda dibin, tê koka hemya bî. Yê di hindava te de bê esil in. Lê bona min qenc e nêzîkî Xwedê bim. Min gumana xwe daye li ser Xwedan Xwedê. Temeznahiya xwe hişt ji bo me bûyî insan. Teşin me da ser xwe me qenc kir İsa Mesih. Teşin me da ser xwe me qenc kir İsa Mesih. Ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêhebar, tu dostî İsa Mesih. Tu ji bo me dê û bav. Hezkirina te da me Dilê me ji te re vekir. Ew xwîna ku te rijan Rêya jiyanê vekir. Ew xwîna ku te rijan Rêya jiyanê vekir. Tu ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêheval, tu dostî Îsa Mesîh. Tu ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêheval, tu dostî Îsa Mesîh. Hezkirina te da me Dilê me ji te re vekir. Ew xwîna ku te rijan Riya jiyanê vekir. Ew xwîna ku te rijan Riya jiyanê vekir. Tu ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêheval, tu dostî Îsa Mesîh. Tu ji bo me dê û bav, tu ji bo me xwişk bira, tu ji bo me rêheval, tu dostî Îsa Mesîh. Şikir be navê Xwedanê me re gelî xwişk û birayê hezkirî, gelî gudarvana edlaya Xwedan Îsa Mesîh bira îro derbazî dil û fikrê we be, pê edlaya Xwedan ve hûn bêne dagirtinê û tejî hezkirinê ve dagirtî. Îro em hemû tov bûne malê xwe de û van gotinê Xwedan dibên. Bira Xwedan bide wekî guhê me yî bihîstandinê hebin em hemû kes bikaribin bibên gotinê Xwedan. Îsa got, Guhê kê yî bihîstandinê heye bira bibên. Ez dixwazim gelê xwişk û bira derheqa kulfetekê de xeber dim, kulfeteke kenanî. Îro baweriya wê dibêje bi çi baweriyê hat cem Îsa û çi cure bona qîza xwe ye nexweş xebera Xwedan ji Îsa stand û qîza wê pak bû. Deftera Meta da serê 15, xebera bîsteyekê de nivîsare baweriya kulfeteke kenanî ye va bona emrê wê jinikê ye, wiha nivîsare. Îsa rabû ji wê derê çû aliyê Sûr û Seîdê, kulfeteke kenanî ji wê derê hat, kire gazî û gote wî, Xwedan kurê Dawid min were remê. Qîza min cina dikeve, gelekî cefê dikişîne. Lê Îsa caba wê neda, şagirtên wî nêzîkî wî bûn, hêvî jê kirin û gotin, Tiştekî bêje vê vê bira dûrî me keve, çimkî pey me ketiye dike qareqar. Ewî cab da û got, Ez tenê bona pezê di mala Îsraîlê endabûyî hatime şandinê. Lê ew kulfeta hat hat xwe avîte nigê wî û gotê, Xudan alî min bike. Ewî lê vegerand û gotê, Ev ne rast e wekî nanê ber zar ra hildin û bavêjine ber sa. Ewî jî got, Belê Xudan, ne ser jî wan hûrikêt ku ji sifra xayê û xa ji sifra xayê wan dikevne erdê dixwin. Wî çaxî Îsa lê vegerand û gotê, Evdê, baweriya te mezin e, bila anegorî xwastina te te re be. Ema ji wê demê qîza wê qenc bû. Navê Xwedan pîroz be, şikir be Xwedanê me re. Em emrê vê kulfetê divînin gelê xwişk û bira bi çi baweriyê pey Îsa ketibû. Ewê dilê xwe de nas kiribû û fehmê xwe de jî fehm kiribû wekî Îsa kê ye. Wekî tenê qîza wê ya bê destê Îsa wê qencbûnê bivîne. Belkî gelek ca biribû lê kar tê de neyîtibû. Kê belkî gelek ca biribû lê qîza wê ya hê qolayî bûbû. Em nizanin. Lê em vira dibînin bona baweriya wê kulfetê dibêje wekî ev kulfeta para pey Îsa û şagirtê wî ketibû dikire qareqar digot min were rembê. Lê Îsa caba wê kulfetê nedida. Lê şagirtê Îsa nêzîkî Îsa bûn got Xudan cavê bide hîvî hîvî me dike pey me dike qareqar. Lê vir em dixwînin xebera Xwedê dibêje, Îsa dibêje ez tenê bona pezê di mala Îsraîlê endabûyî hatime şandinê. Lê ew kulfeta hat xwe avîte nigê wî û gotê Xudan alî min bike. Îsa lê vegerand û gotê ev yek ne rast e wekî em nanê ber zaroka hildin û bavêjine ber sa. Wekî em dibînin xebera Xudan. Eva kulfeta ne xeydî. Îsa ew dewsa sa hesav kir, lê ev kulfet dilê xwe de ne xeydî. Îsa zanibû wekî ew bê kulfetê zanibû wekî ew bê li here wê qîza wî halê de jî bimîne. Ew kulfeta ji Îsa ne xeydî gelê xwişk û bira. Lê dilê xwe de baweriya xwe Îsa anîbû û bahra pey Îsa ketibû û bi serwextbûnê ve caha Îsa da û got Xudan. Rast e, zarok jî hewcê wan hûrikê ku ser sifra xwayê wan dikeve ji wan wan hûrikana dixwin. Îsa vegerand got, Evdê baweriya te mezin e. Em dixwînin xebera Xudan wê demê wekî çi cure jê re hate dayînê û qîza wê demê qenc bû. Lê em binêrin wekî hey kulfetê wî cureyî bihîşta û biçiya wê qîza wê gelo wê qenc biya, lema jî wê qenc nebiya. Îro çiqas merî gelê xwişk û bira rê merivekî da îro nayne civînê xwe jî. Îro çiqas meriv îro wekî nikarin dewam bikin divê rê filan kes bêvan kesê de ye. Lê xebera xwe dan îro hîn dike divê nenêriqe tu kesekî. Çiqas jî dilê te wekî bêşînin tu xwe Îsa bigre, Îsa qewîn bigre û pey wî here. Em dinêrin wekî cawa Îsa handa avê kulfeyê de gelekî heşk ca wê da Îsa. Xwedan gelekî heşk ca avê kulfeyê da lê ev kulfeta dilê xwe de nexeyidî, paş de venekşiya. Ca wê neda Îsa jî lê evê kulfetê zanibû wekî Îsa kê ye xwe Îsa girt û pey wê çû. Pey wî çû bona xatirê wê yekê çimkî kulfetê zanibû wekî tenê qenc bûna zara wê ya wê Îsa lê qenc ke. Navê wî pîroz be şikir be Xwedê re. Gelî xwişk û birayê delal, îro xebera Xwedê tê danesînkirinê. Îro em giş jî, em ez jî tevî we, hûn jî berê xwe ezmana dakin. Îro çi xemê te, çi pirsê te, çi giraniya te heye, çi tengasiya te heye, berê xwe ezmana dake. Cawa te wê tenê ji ezmana bê tu kêlekê xwe nenêre. Îro niha civîn diçe mala te de tu rûniştî xeberê Xwedê ye pîroz dibêy. Îro kê tevî te çok de kê tevî te çok nede kesekî nenêre. Belkî ew zara te îro kêleka te ye çok nade tevî te. Belkî ew malxê te yan kevaniya te ye, xasiya te ye yan bûka te ye, xezûrê te yan kê te ye yan kê jî hebe û malekê de dimînin. Îro bikin wekî çok de li ber Xwedan kesekî nenêre. Kê jî wekî hebe. Xwedan hîn dike îro min û te wekî tenê berê me ezmana de be em îro kêleka xwe kesekî nenêrin. Çiqas jî îro qerfa me bikin, çiqas jî îro qerfa te bikin, çiqas jî îro dilê te bêşînin, lê tu îro gumana xwe ji Xwedê nebire. Rojê axiriyê ne. Gelê xwişk û birayê delal, em dêne re xebera Xwedan wekî rojê axiriya vê dinyayê nêzîk dibe. Xwedan nava emrê me her yekê de zane çi dike. Xwedan nava emrê me her yekê de dike wekî îro me nêzîkî xwe ke. Çi tengastiya îznê bide jî Xwedan dixwaze wekî îro mêla me ser xebera wî be. Em emrê Nuh nextê dibên, divînin, dixwînin xebera Xwedê de deftera dest pêbûnê de nivîsar Xwedan wextê Nuh re xeber da û gote Nuh, gote kembiyê xwe re çêke. Çimkî eva dinya wê pê barê, pê avê bê indakirinê. Em kengî dixwînin xebera Xwedan gelê xwişk û birayê delal, gelê gudarvana, guhê xwe bine ser gotinê Xwedan, Xwedan îro dixwaze hemû dilî re xeber de. Xwedan naxwaze wekî îro em naga çi cure rojtine ber xebera Xwedan vala bûyî herin. Xwedan dixwaze wekî pê xebera xwe me her yekî dagre. Kengî Xwedan gote Nuh go tu gemiyê xwe re çêke, çimkî eva dinyayê wê pê avê inda be. Nuh gotina Xwedan bawar kir, çimkî Nuh zanibû kê ye Xwedan, Nuh zanibû ev gotin ji ku tê, Nuh zanibû wekî eva gotina rast e û wisa baweriya xwe wê gotinê anî, wekî cîkî vikî vala cîkî xalî cîkî ziha yan belkî cûkî qûmistan be ez nizanim cîkî îsa bû wekî ewî dest pê dikir xwe re ewî xwe re germî çêdikir. Li kengê nivîsare kengê Nuh re sê kur bûn, Nuh hingê 500 salî bû. Nuh dest pê û germiya xwe dikir, wekî ez dinêrim pê xebera Xwedê ez nizanim belkî sed sal e weke qurnekî be weke sed salî Nuh dest pê dikir xebera Xwedê çêdikir. Lê kengî em dibînin gelî xwişk û bira, Nuh, kulfeta wî, sê bûkê wî û sê kurê wî û heyşt nefs wê malê de, lê Nuh tevî her sê kurê xwe isa guh dabû gotina Xwedan û çi cure Xwedan jê re gotibû ji çi darî û ji çi materyalî hilde wekî gemiyê çêke, wî cureyî guh Nuh guhdariya xebera Xwedê kir û dest pê kir wî cureyî çêkir. Lê vira pirsek pêş da tê. Nava wî wextî de, nava wî sed salê de belkî yekî em dinêrin wextê gemî dihate çêkirinê Nuh ra nevî nebûn. Her sê kurên Nuh wê wextî de qey yekî ra zar nebû. Lê Xudan zanibû wekî wana ra zar lazim e. Lê Xudan wî wadeyê neda wana zar. Xudan wî wadeyê da ew çi teniya dabû wana, ewana ser wê teniyê dixebitîn gelê xwişk û bira. Xudan îro wade dabû wana wekî ewana gemiyê çêkin, bilezînin, bicehdînin wekî xilas bin. Wextê wana gemî çêkir, çê xilas kir, Xwedê wana ra xeber da, Xwedê Nuh ra xeber da û got eno tê keve gemiyê û çi cure temî kiribû, çi heywanî wekî Nuh tevî xwe hilde, çi cure çiqa xwe hilde yan çi bike, wî cureyî Nuh tevî neferê xwe kete gemiyê de û Xwedan derî pey re dada. Em kengê dixwînin xebera Xwedê, gudar wextê em gudariya xwe didin ser gotina Xwedan, Nuh wê hingê jî hate ceribandinê. Nuh kete gemiyê, Xwedê derî pey dada. Lê belkî cimat lê dikeniya, cimat qerfê xwe pê dikir. Nuh çimkî wê hingê jî dane sîn dikir û digot, Bawer bikin dinyayê pê avê inda be. Lê Nuh wextê kete gemiyê, heft roja Nuh gemê de rûniştî bû. Ne baran dihat, ne av hebû, ne jî tiştek. Belkî Nuh hingê dişirmîş dibû, ev çi ecêb e, Xwedê min kiriye gemê, Xwedê min re gotiye, gimê gotina Xwedê min kiriye, giş çawa Xwedê temî daye min, min wî cureyî kiriye, lê heft roj ez êdî gewê dame, gemiyê dame, elayê baran av tune. Belkî Nuh dihate cêribandinê wî hingê jî gelê xwişk û bira. Lê Nuh isa wî cureyî baweriya Xwedan, baweriya xwe ser Xwedan anîbû, gotina Xwedê sa qewî girtibû, Wekî ser xwe gotina Xwedan di dilî nedibû. Xwedan gotiye, Xwedan gotiye min jî wî cureyê kiriye çawa Xwedan temî daye min. Rojek derbas bû, di du, sisê, çar, pênc, şeş roja hefta nivîsare ezman vedibe baran jor da tê. Erd vedibe çavê xwe vedike, çavê kaniya vedibin û wisa jî avê bêbinî vedibin wekî temamiya topa dinyayê av hildide. Belkî nava wan her heft roja de cima dora gemiyê diçû dihat qerfê xwe pê dikir. Belkî gilî xirab Nuh re digotin gelê xwişk û bira. Lê Nuh îro wî re lev hat gumana xwe danenî ser tu merîkî. Gotina tu merîdekî qebûl nekir lê gumana xwe da ser Xwedê xwe yê sax, gotina Xwedê xwe yê kir. Îro di çi halî de jî îro gelê xwişk û bira. Gumana xwe ji Xwedê nebire. Sêtrak, Mîsak û Abêdnagov deftera Daniyêl da serê dida dan serê sê da nivîsar e. Kengî em dixwînin xebera Xwedan ewana hatine cêribandinê. Wana gotina Xwedê gotina Xwedê xwe xay kir lê gotina padşê xay nekir. Padşa çendkî emir kiribû gotibû hekî gelekî hûn ber heykelê min tabin. Lê Sêtrak, Mîsak û Abêdnagov Xwedê me dikare me xay ke û me xelas ke. Lê padşê digot, Wekî hûn ta nebin heykelê min, hûn ê têkevin nava agir de. Kîjan Xwedê ye wê bikaribe we ji destê min xelas ke. Em kengê dixwînin xebera Xwedan, ew hersê cihal ji padşê veger vedigerin û dibêjin, Birva te ve te ve eyan be padşayê xweş be. Xwedan dikare me xay ke, me xilas ke ji destê te. Lê wekî xilas neke jî, bira te ve eyan be ev tişt, ev gotin, wekî em serê xwe ber heykelê te danaynin û heykelê te nahebînin. Ewana wî cureyî hate nava hate cêribandinê. Padşê ewana avîte nava agir de, lê tevî wana nava agir de kurê Xwedê bû. Padşê gote wekîl wekî wezîrê ber destê xwe, Me sê merî avîtin nava agir, lê çar hem nava agir de ne xanê. Yê çara kê ye? Wela digot yê çara mînanî kurê Xwedê ye, kurê Xwedê ye tevî wan e. Lê Xwedan ew xayî kirin gelê xwişk û bira. Ewana wî corayî hatine cêribandinê. Îro ez û tu jî em jî pê emrê azayê têne cêribandinê. Dijîn vê dinê de çavê me çi bêj dibîne, dilê me çi bêj dixwaze, gelo em dîtina çavê xwe û xwastina dilê xwe dikin. Deftera berevoka de nivîsar e serê niha xebera yanzda de wekî ez şaş nabim nivîsar e divê here bike xwastina dilê xwe cihalo. Çavê te çi divîne, dilê te çi dixwaze, bike, bixwe, vexwe, derbas ke. Lê divê bîr neke, tê bona van hemû tişta ca xwe bidî ber Xwedan. Gelî xwişk û bira, bona wê yekê me re lazim e em qatî xwe bin. Em îro xwastina dilê xwe ve neçin, ne jî dîtina çavê xwe bikin. Dîtina çavê benda jî xwastina dilê benda jî benda dixapîne. Pûç e dinya û edelû ye, Hemûyê jî wê çitê xanê dît top ser topa dinyayê gişkê wê derbas be. Wade kine zûtirekî kurê Xwedê wê pê pey bê pey wan merva kê ku hazir hêviya wî ye. Em kengê xebera Xwedan dixwînin wextê Xwedanê me ser dinyayê bû berî 2000 sal pêş de Lê xebera Xwedê dibêje Îsa wê hîngê danesîn dikir û digot, Tobe kin, ji gunekirinê vegerin, çimkî Padşatiya Ezmana nêzîk e. Yûhena danesîn dikir û digot, Ji gunekirinê vegerin, Padşatiya Ezmana nêzîk e. Îro wextê em dixwînin van gotina, bibên van gotina, îro me re lazim e em zû bicadînin dilê kê wekî îro vegeriyayî nîne ber bi Xwedan, bira îro dilê xwe vegerîne. Belkî îro gelek hene niha van gotina dibên, lê zanin dereqa van gotina lê dilê xwe nedane Xwedan. Xwedan hêviya we ye. Xwedan deqe deqe gazî dike. Xwedan mirina tu kesî naxwaze û dixwaze hemû vegerin, îro ber bi Xwedan herin, gumana xwe dayne ser Xwedê xwe û wî re qulix kin, wî re pey wî herin, xebera wî hez bikin û dilê me her yekî bira bona wî vekirî be. Bira navê Xwedan pîroz be. Îsa îro em dixwînin deftera Yûhena de serê 13 xebera 34 de û 35 de awa nivîsare. Dibêje Îsa temî dide şagirtê xwe û van gilyana dibêje serê 13 xebera 34 û xebera 35 de. Ez temîke nû didime we hevdu hez bikin. Çawa ku min hûn hez kirin, hûn jî isa hevdu hez bikin. Bi vê yekê hemûyê zanibin hûn şagirtê min in, heger hûn hevdu hez bikin. Eva temiya temiya Xwedan e, eva temiya Îsa da wekî îro hîn dike û dibêje, Ez temîke nû dime we hevdu hez bikin. Çimkî bêy hezkirin gelî xwişk û bira hemû pûç e, hemû derewîn e. Îro yê dikare bêje wekî ez Îsa hez dikim, lê xebera wî naxwîne û wade nade Xwedan nava dawa de wadê xwe tevî Xwedan derbas nake, ew ça dikare bêje wekî ez Xwedan hez dikim. Lê Xwedan îro me hîn dike û dibêje hevdu hez bikin. Wekî hûn hevdu hez bikin, hûn ê min jî hez bikin. We min nedîtiye, lê hûn îro Hevdu dibînin, wekî hûn hevdu hez nakin, hûn min jî nikarin hez bikin. Bira Xwedan dewamê her yekê bike. Ez gotinê xwe ser hevdu tînim. Ez dixwazim wekî naga we hemû ya teklîf kim, em tevî hev dua bikin. Îro bawer bikin gelê xwişk û bira. Ew xemê we ye ku îro hûn bin ekranê de dinivîsin. Ew xemê we ye hûn dinivîsin jî gelek wekî nanivîsin jî lê bi bawerî Xwedan re dibêjin. Baweriya we esa be bira, bawer bikin Xwedan ha ji wan xemana heye. Xilazî, xilaziya civînê bona wan xemana tê dewakirinê. Ew dewana diçine ezmana, cawa dawê xwe em her kes ji Xwedanê xwe distînin. Em îro ji xwastinê dilê xwe birevin, baweriya xwe bine xebatê, bi bawerî gotina Xwedan xwe kin, mînanî wê kulfeta Kenanî, Îsa qewîn bigirin, em ê cawa dawê xwe bistînin, çi halê de jî wekî em hebin. Xwedan me hîn dike û vê azayê de jî dixwaze wekî mêla me ser gotina wî be. Bila navê wî pîroz be. Şikir be navê Xwedanê me re. Amîn. Em dua bikin. Bavê me yî ezmana, em şikiriyê dine navê te. Zav razîbûnê ji te dixwazim bona rehma te ye mezin û bona vê mecalê. Bona vê civînê xayê min ez şikiriyê dime te. Zav razî me ji te wekî heva mecala te daye cimeta xayr û xeberê te ye pîroz tê danesînkirinê hemû dera hemû ca Malê me de wekî îro guhê me jî xeberê te ye pîroz dibin şikir be te re. Bide me her yekê, cimata hazir re ez tewaqete dikim guhê bihîstandinê wekî îro baweriya me her yekê ser te zêde be. Hezkirina me dilê me de, hezkirina te dilê me de zêde be. Em pê hezkirina te ve tijî û dagirtî bin xayîsa. Pê baweriya ser te ve bişidin û tijî bin û dagirtî bin. Xwe bispêrine xebera te wekî mînayê mîna Teyrê Xwedayê min ê erd û ezmê mînayên te em herin û newestin. Bila dawa te ser me her yekê be. Dawa cimata xwe bike. Dawa hemû gudar vana bike. Esa jî ez dawa dikim bona wan birayê me yê ku wê kîsa xebera Xwedê xeber de dawa te ser civînê be, ser gotina biratiyê be, navê te rûmet be şikir te re. Em razîbûnê dine navê te û şikir be navê te re bimbarek be navê Bav ku Rehê Pîroz. Amîn. Puşman bûme Xwedê me Bibaxşîne guneyên me Destên bigire Xwedê me Berxê dey xalafî me Puşman bûme Xwedê me Puşman bûme Xwedê me Bibaxşîne guneyên me Puşman bûme Xwedê me Puşman bûme Xwedê me Puşman bûme Xwedê me Bibaxşîne guneyên me Puşman bûme Xwedê me Tev hev bûye rehê me Şaka tiştek diqewime Kesir girtiye dilê me û ez niha hezinîme Puşman bûme Xwedê min Puşman bûme Xwedê min. Xwe baxşîne gunehên min Poşman bûme Xwedê min Poşman bûme Xwedê min Poşman bûme Xwedê min Bibaxşîne gunehên min Poşman bûme Xwedê min. Naxwazim şaşiyan bikim Ez bimînim tim hêsî Ez bêm cem te hêsabim Hezkirina te bezdirîn Poşman bûme Xwedê min Poşman bûme Xwedê min Bibaxşîne gunehên min Poşman bûme Xwedê min Poşman bûme Xwedê min Poşman bûme Xwedê min Bibaxşîne gunehên min Poşman bûme Xwedê min Alîm bike hişyar bim Timê wera te dabim Jîna min ê hevketî Tê rast bikî cenetî Poşman bûme Xwedê min Poşman bûme Xwedê min Bibaxşîne gunehên min Poşman bûme Xwedê min Poşman bûme Xwedê min Poşman bûme Xwedê min Bibaxşîne gunehên min Poşman bûme Xwedê min. Şikir Xwedê re xwişn û biran û civata me êdî nêzîk dibe wekî em gerekî dewa bikin. Em dîsa gerekî dilê xwe hazir kin çimkî ew xeber wekî em dibên. Em dîsa xwe divînin, xwe texmîn dikin xwişn û biran û wekî dilê me hazir be. Wekî em bikaribin tevî Xwedê rast xeber din, xwestina xwe bîne ber piyê Xwedê. Em zanin wekî Xwedan aha me hînkir nava dawa de wekî tu deynê me bibaxşîne me, çawa em dibaxşîne deyndarê xwe. Xwişk bira navor ev tiştana gişk wê yekê ve girêdaye. Çanan em tevî nêzîk hevala cînara, çanan em bêjin xileqetiya me tevî wana çan e, ista jî gerekî em naga ber Xwedê bisekinin. Mala Xweda nava be xwişk û birano. Vîsare wekî hediya xwe tînî Dibêje ew dikeve bîra te de wekî dilê birê te yan xwişka te ji te maye. Dibêje wê demê dibêje bêle hediya xwe here tevî ya lew were wekî em bikaribin dilê xwe ber Xwedê vekin. Wekî hediya me, gotina me, daweyê me, dirêzgê me ber Xwedê gişk bêne bihîstinê xwişk birano. Şikir be navê wî re. Ez ê ji xebera Xwedan bixwînim û em ê dilê xwe, xemê xwe gişkî bîne ber piyê Îsa. Me ta serê hefta xebera hefta de ez ê bixwînim. Aha nivîsare, Bixwazin hûn ê bistînin, bigerin hûn ê bibînin, derîxin wê ber we vebe. Şikir Xwedê re. Naga çi ye meremê evê gotina Xwedan de, ev gotina Xwedan de? Wekî derî ber me bê vekirinê. Em zanin wekî Îsa got wekî ez im derî. Wekî derî ber me bê vekirinê Îsa pêşiyê got gerekî hûn bixwazin. Em gerekî pêşî bixwazin wekî ew derî ber bê vekirinê. Wekî ew xwestin dilê me de heye Îsa dibêje hûn bixwazin. Paşê em ê bigerin. Paşê wê yekê em ê derî xin wekî derî ber me bê vekirinê. Çimkî kî ku dixwaze distîne, kî ku digere dibîne û kî ku derî dixe ber vedibe. Wekî em nexwazin em tu car nastînin. Wekî em negerin em tu car nabînin. Wekî em derî nexin tu car ew derî ber me nayê vekirinê. Xwişk birano ewa me ve girêdaye. Ji paşê dibêje Îsa ji we kî ye ev meriva ku kurê wî nan jê bixwaze ew kevir bide yan jî mesî bixwaze ew mer bide. Hûn ku xirab in, zanin tiştê qenc bidine zarê dixwe, lê Bavê we yê ezmana wê çiqas tiştê qenc bide ew ê ku ji wî dixwazin. Mala Xwedê ava be xwişk birano. Bira Îsa dibêje hûn ku xirab in. Rastî jî hemû merî xirab in û Îsa eva temamiya merivatiyê re dibêje. Dibêje wekî hûn xirab in. Lê ça jî hebe hûn hindava zarê xwe de tiştê qenc dixwazin. Lê dibêje yê rast, yê herî qenc, yê herî dilşewat wekî em ji ya bixwazin wê çi bide me de? Wê her tiştî bide me de xwişk birano. Naga jî em gerekî bixwazin, em gerekî bigerin û em gerekî derî xin. Û naga çi xemê me hene? Divekî zaf cara me ev xemê xwe anîne ber piyê Îsa. Ça tê bêjî me heta naga ew caw nestandiye. Werin evê carê em bi bihariyê, em bi bihariyê bixwazin, em bi bihariyê bigerin û em bi bihariyê wî derî xin wekî ew derî bê ber me bê vekirinê de. Çimkî Îsa got, Wekî hûn xirab in, hindava zarê xwe de tiştê qenc dikin, lê yê hêrî qenc, lê Bavê me yê ezmana, wê çi nede me de wekî em bi nivîsarê bi xwestina wî ya bixwazin. Mala wî ava be. Amen. Em ê nava dewa bikin. Dîsa dilê xwe ber Xudanê xwe vekin. Şikir be navê wî re. Mala te ava be kurê Xwedê. Em razî ne ji te bavo can. Wekî te kûraya van xebera ber me vekiriye bavo can. Zaf ber meriya te ev xeberana dadayne bavo can. Zaf meriyê zane bîlan Xudan lê ber zaroka te roja îro ev xebera vekiriye Xudan. Û em dibînin wekî para me wê yekê de heye Xudan Îsa. Naka zaf xemê me hene Xudan. Em naka teweqe te dikin wekî tu rema xwe bikî, tu rema xwe û hindava me de nîşan kî bavo can. Destê xwe yê remê dirêjî me her kesî kî Xudan Îsa. Ew cemeta te Xudan wekî bariya xwe navê te aniye, wekî hezkirina wan a hindava te de heye bavo can. Wekî te hez nedikirin Xudan, tu car xebera te nedibîstin Xudan û nedivîsîn wekî xemê wan a heye. Hûna bar dikin Wekî tu Xwedayê sax î Xwedan, tu rema xwe hindava wana de nîşan kî Xwedan Îsa, tu divînî wekî zaf piraniya cemeta te Xwedan can seva tobekirinê dixwazin Xwedanê min î şîrin wekî neferê malê wana bêne ber bi rastiyê Xwedan wekî edlayî û hizkirin mala wana de hebe wekî tu bibî rûmeta wê malê tu bibî ronaya wan mala de bavo can tu dilê her kesî de qewat û mezintaya xwe nîşan kî bavê remê şikir be navê te re. Em her xemê xwe dîsa tînine ber piyê te bavo can. Em merî ne, lê tu Xwedê yî Xwedan. Em merî ne, Xwedanê min î şîrin, lê tu yê herî zor î Xwedan. Em sist û bêteqet in, lê her qewat û rûmet ji te ye bavo can. Mala te ava be, şikir be navê te re Xwedan Îsa. Mala te ava be, razî ne em ji te Xwedan seva evê mecalê jî. Wekî tu dîsa didî me de, em dilê xwe ber te vedikin bavo can. Em her giraniya xwe bi bahariyê tînin davîne ber piyê te bavo can. Wekî ji vira şûnda Xwedan em aza, em em bi nava ronayê de Xwedan can her terîstanî û bargiraniyê bihêlin Xwedan û nava azayiyê de bikaribin Xwedan can derkevin. Mala te ava be, şikir be navê te re Bav Kur Rehê Pîroz. Alleluia Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be, çawa ezmana asa ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me, bibaxşîne deynêt me çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ser ceribandinê, ji yê xirav me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amen. Xebera vî emrî da ez zinda bûm. Tersa mirinê delî min kir, ez tersandim. Xazî li wan meledaran, ku Xwedê ez manas dikim, ku mana wan li ser wî ye û remî ji wî disînin. Xazî li wan meledaran, ku Xwedê ez manas dikim, ku mana wan li ser wî ye û remî ji wî disînin. Temamiya rojê gazî te dikim, hîvî te dikim. Şevê rehet yê nadime çavê xwe, bêxew dimînim. Xazî li wan meledaran, ku Xwedê ez manas dikim, ku mana wan li ser wî ye û remê ji wî distînin. Xazî li wan meledaran, ku Xwedê ez manas dikim, ku mana wan li ser wî ye û remê ji wî distînin. Aysa dengê min bihîst û caba min da. Tirsa mirinê ji min hilda, ez aza bûm. Xwezî li wan miletara ku Xwedê ez manas dikim, ku mana wan li ser wî ye û remî ji wî distînin. Xwezî li wan miletara ku Xwedê ez manas dikim, ku mana wan li ser wî ye û remî ji wî distînin. Bi miletê cefa dîdî xweyî qebûl ke. Derê xwe bide Xwedê jon, gazî wî ke. Xwezî li wan miletdaran ku Xwedê ez manas dikim, ku mana wan li ser wî ye û remê ji wî distînin. Xwezî li wan miletdaran ku Xwedê ez manas dikim, ku mana wan li ser wî ye û remê ji wî distînin. Û remê ji wî distînin. Û remê ji wî distînin.